Dil dixwaze here cengê, rext û tifinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û tifinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Dayê welat Kurdistan e, li ber dilê me şîrîn e. Evîna wê pir giran e, ma tu nabînî dengê wê. Dayê welat Kurdistan e, li ber dilê me şîrîn e. Evîna wê pir giran e, ma tu nabînî rengê wê. Dil dixwaze here cengê, rext û tifinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Vê rojê em hemû şehîdên şoreşê, şehîdên Kurdistanê û Rêber Apo pîroz dikin û gelên Kurd taybetî û pêkhateyên ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin em li wan jî pîroz dikin. Îro jî li herêma Dêrê bi paqijkirina hicreyên razayî yê ku her tim tevliheviya di nav gel de didin çêkirin. Îro em wan bi her awayî dixwazin îmha bikin, dixwazin alanê paqij bikin. Ê ev ji bo ku gelê me bi aramî jiyan bike, bi rehetî jiyan bike, em nehêlibin ku hicreyên ên çeteyên DAIŞ'ê ên razayî îro tevliheviyê di nav milet de çêbikin. Ê ev jî erka me ye, em jî wek şervanên YPJ'ê cîha xwe di vê operasyonê de digirin. Îro em dixwazin vê miletî di rewşekî aram de bidin jiyankirin.